Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Xwedê Tealan hinek hediye dide ummetê Muhammed aleyhi salatu ve selam. Rûne me'lûm, rûne bi qedr û qîmet Xwedê Tealan dide ummetê Muhammed aleyhi salatu ve selam hediye ne Gunekarê binî me me'e pê gunê xwe af bibin. Divê ya ummeta Muhammed aleyhi selatu we selam va rê me'lûm ew gunekarê binê me lazim dest xwe bernedin gelê misilmanan. Em dixwazin va rê me'lûm bêjin, serşorê bikin. Ka tê de çi emelî dikir Pêxember aleyhi selatu we selam, Seyyidul Xelqi Muhammed aleyhi selatu we selam, Quranê de Xwedê Teala çi serwariyan dibêje gelê misilmanan. Va rûyê deh rûyê berî Îdê Qurbanê gelê misilman neh rû ne. Rê dehan îd e. Va nehan de gerese em çi bikin? Çi tê de gereke em bikin heta ku em siwabeke pir bistînin, ecrekî pir bistînin, gunê me tê de af bibin gelê misilman em tê de çi bikin? Xwedê Teala ser va dehana sond xwarî di Quranê de. Xwedê Teala jî wextê sond dixwe bi tiştekî pê em mana pê de bifikirin ino çira Xwedê Teala vî tiştî sond xwariye. Mana xwe va tişta bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala loma pê sond xwarê gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê wel fecr we leyalin eşr. Bi va dehana sond xwarê, bi va dehan be, bi hurmetê va dehan be. Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Va dehana bi qedr û qîmet in. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibê, hinek rû hene, me'lûm in, xweş in, wardiyan ji dest xwe berra medin. Aleyhî selatu weselam. Pêxember eleyhî selatu weselam Xwedê pê sûnd xwarî, pêxember jî eleyhî selatu weselam tê de hedîs de pir re xweş dibêjin. Pêxember eleyhî selatu weselam çi ser va dehan gotî? Em va hedîsan bêjin gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam dê me min eyyam ew rû gişkî rû ne. Bes rû ne hene emelî salih tê de zêde ne. Tu zêde bikî ecrî xwe yî zêde. Binê zikrî ku di rojê de ne binê zikrî derveyî rojê. Di rojê de fezîletê xwe pir e, siwabê xwe pir e, ecrê xwe yî pir e. Va riyan de jî gelê misilmanan ti ro naginêkî. Ma min eyyam dibê ro ne. Ew royî tê de ku tu emelê salih bikî. Di va riyan de ti emelê salih naginêkî. Ti rû nagire va riyana Pêxember aleyhî selatu weselam. Dibê sehabiyan ku wextê ji wergoş Pêxember bihîstin ino emelê salih çi emelê salih bû ti tê de bikî di va riyan de ti naginêkî. Pêxember aleyhî selatu weselam wê sehabiyan re got, sehabiyan got ya Resûlallah welel cihadu fî sebîlillah. Cîhad jî ya Resûlallah. Cîhad jî nagê kî yanî? Pêxember aleyhî selatu weselam got welel cîhad. Cîhad jî nagê kî. Ku însanê emelê salih di van riya de bike ji cîhadê bîtir e. Ecrê xwe ji cîhadê bîtir e. Got illa yekî tenê. Got çi kîjan e ya Resûlallah? Got yek here cîhadê sebî xatirî Xwedê Teala bi malê xwe û nefsê xwe û venegere şehîd bikeve. Va tenê ecrî vî ji vî însanî ku va deh riyan da ewî taetê bike ji wî bîtir e. Va tenê. Ino yek derkeve malê xwe û nefsê xwe cihadê û şehîd bikeve. Em tê de emel salih çi bikin ya Resûlallah? Pêxember aleyhî selatu weselam dê va riyana bi qedr û qîmet in tê de fe ekthirû fîhin tê de pir bêjin. Em çi bêjin ya Resûlallah? Min et-tesbîhî we't-tehlîlî we't-tekbîrî we't-tehmîd tê de bêjin, Subhanallah welhamdulillah we la îlahe îllallah wellahu ekber. Zikrî vî zikrî pir bêjin gelê misilmanan. Va dehriyan de Subhanallahî we bihamdîhî Subhanallahil azîm Subhanallah welhamdulillah we la îlahe îllallah wellahu ekber. Va zikrana pir tê de bêjin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam vê şîretê li me dike. Wekî dinê di van mehan de çi bikin ya Resûlallah? Va dehriyan de em çi bikin vê mehê bi qedr û qîmet? Tê de rojê bigirin, tê de Quranê bixwin, tê de zikrê Xwedê Tealan bikin, Tê de sedeqan bidin. Va emelê salih gişkî ti naginêkî gelê misilmanan. Di va dehan de. Rojî, nimî, Quran, zikrî Xwedê Teala. Fe Xwedê Teala me ji vê sewabê mehrûm neke, me bike ew însanê ku ji va mehê melûm, ew va royê melûm tê de gunê xwe af bibin, tê de mexfîret Xwedê Teala li me rehm bike, ji me giyan qebûl bike, bi qismetê me ke înşeallah. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.